Çîroka Jiyan Ehmed Kaya di sala 1957 da li Malatyayê dest pê kir. Kaya zarokê malbateka pên zarokî bû. Di 6 saliya xwe da bi tembûra ku xist destê xwe va dest bi jiyana xwe ya muzîkê kir. Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim. Hesabım kalsın mahşere. Malbata wî ji ber xizantiyê berê xwe da Stenbolê. Ehmed Kaya jî bajarê mezin wek fersendek dît û di sala 1985 da bi navê Negrî Pitikamin albûma xwe ya ewil derxist. Ağlama bebek, ağlama sen de, umut sen de, her şey sen de. Ağlama bebek, ağlama sen de, umut sen de, her şey sen de. Balbuma strana berbang vajî li giştiye welê deng veda û bu hunermendekî bi nav û deng. Beni burada arama, arama anne. Serkeftin en uy gellek teşte ne başı bakvaranin. Be gellek hincetan doz lihat vekirin u albüm en uy hatın berhefkirin. Herî dawî Ehmed Kaya di sala 1999 da di şeveka ku xelat wergirta Diyarkerkoyê wê bi zimanê dayîka xwe yanî bi zimanê kurdî stranekî bêje. Ji ber vê gotinê hin kes ew kirin dijminê welatê xwe. Ehmed Kaya ji ber van gotinan ji welatê bav û kalên xwe ji xizm û hevalên xwe dûr li Parîsê jiyana xwe ji dest da. Hanî benim sevincim nerede? Bilyelerim topacım. Peki Ehmed Kaya îro hebûya dibe ku bi Şewan Perver û İbrahim Tatlısesra li Diyarbekirê wê stranên kurdî bigotana. Lê dewr û devrana keçû cardin vernagere. Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tel örgülere takıldı, hani benim gençliğim anne. Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere takıldı, hani benim gençliğim nerede?